Ez Kajîn Saroxan ji Qamişlo me. Ev metama Nînova me li Qamişlo vekiriya. Fikrayena kê me ji Bakur aniya. Şêfê me hemû ji Bakur in. Îxtisasa me xwarina Bakurî ye. Hemû xwarinê Bakurî weke kebab Edena, lehmacîna Edena Bakurî yanî hemû enwayê xwarinê ê Bakurî em bi kar tînin. Şêfê me ê muxtes hene ji Bakur in, xwarina Bakurî çêdikin. Şêfê me muxtes in vê xwarinê. Em necahayê baş dibînin ji ber ku ev tiştekî wisa di Rojava de hîn çênebûye. Yanî tiştekî gelkî baş e û em tiştekî wisa çêkin, em tenewuê çêkin nav Kurda de yanî xwarina her çar parça. Ji sibeha heya êvarane saet 12 do wa derke yanî heya goştbûn hebin wê vekirî bê. Esarê me gelkî baş in yanî li gorî metama jî yanî gelkî baş in esarê me na kê û qenc in jî. Yan ana kebab Edena û lehm ecîn ji ber ku gelek xwarinê me hîn hene me dest pê nekiriye. Weke şawirma û ji bilî wî nakê gelek xwarin hene hîn me dest pê nekiriye ji ber ku hîn mecal me çênebûye. Kufte cem me heye, lehm ecîna bakurî cem me heye, goşt û birinc û nanê me ê xas heye em di firna xwe de çêdikin. Em nanê derve nayênin, nanê me ji cem me ye. Û şorba nîskê heye yanî ji bilî nakê gelek xwarin hene. Çay û muqebîlat û selatat bi hemû enwaha li cem me belaş in û hemû girêdayî bakur in. Heya çaya me jî girêdayî bakur e û li cihê wê nakê li ji derve ye heçî were in û belaş e ça. Diyafê ye ji cem me.